Mihemed Sîdo berbijêrê serkeftî yê Parlemana Sûriyê ji Efrînê li gel min e. Kek Mihemed bi xêr hatî, pîroz be tu bi ser ketî. Min destpêkê xwest bizanibim çawa dengdan li Efrînê çêbû û proseya dengdanê li wê derê çawa bû? Tu çawa meselen hatî hilbijartin? Baş, êvar baş kek Dilbixwîn. Baştir. Silav ji te re û karmendên Rûdaw TV re. Sax bî. Îro îro pêncê deha 2025 me el-A'da el-Hey'a Naxibe li Efrîn întixabata muşereke kir û sê kes hevalên li gel hevalên me em sê bi serkeftî derketin. Wek we di bernama xwe jî de xiya kir bi awayekî demokratî derbas bî, rewa bû, hevalên me tev muşereke tê de kirin û elhamdulillah înşallah em dixwazin em bi dengê Efrînê bi zelalî bi emanet barlamana Sûriyê gînin. Aha. Ne diyar e rûniştina parlemanê wê kengî be? Dengê te ne zelal e. Kek Mihemed, rûniştina parlemanê wê kengî be? Yanî hûn ê kengî biçin Şamê? İnşallah di soza soza rûniştina berlemanê de inşallah em ê tê de amade bin. Ne diyar e kengî ye rûniştina parlemanê? Ne xuya ye yanî bêli nakê kî çax e? Deng tune ye. Deng tune. Yanî baş e. Planeke te heye kek Mihemed. Meselen tê ji bo xelkê Efrînê çi bikî? Deng derê tê. Deng diçe? Deng deng diçe û derê. Dengê min tê te? Deng tê û derê. Dengê min tê kek Mihemed. Ne zelal e pirs. Mihemed birayê min niha te çi soz daye Efrînê? Çi soz daye xelkê Efrînê? Tabî di bernama me yê hilbijartinê de xiya ye, bilavkirî ye. Em dixwazin em dengê Efrînî resen derdê êş êş û êşê xelkê xwe em bi amenek bigihînin berlemanê. Em kanibin rêveberiya xwendinê ya terbiyê em pêş vexwînin, em kanibin xizmetî warê zîraetê di hundirê Efrîn de bikin, em kanibin xwedî li doza xwe û zimanê xwe yê kurdî di hundirê berlemanê de dakevin bi rêyên aştiyane diyalogê. Hûn ê li parlemanê bi kurdî biaxivin yan bi erebî kek Mihemed? Dengî te ne zelal e birayê Dilbixwîn. Min got wê tu li parlemanê bi kurdî şorê bikî yan bi erebî? Deng tune ye. Teknîk deng çêkin. Dengê dengê min nayê te heyf. Niha niha hat niha hat. Kak Mihemed min got min got mesela tu çûyî parlemanê tê bi kurdî şore bikê biaxifê deng bikê yan jî bi erebî li parlemanê. Ger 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 tercüman hebe em ê bi zimanê kurdî biaxivin. Parlemane gereke ji were ter. Dixwazin hebin em pêşneyar dikin hebê. Yani mesela çi xweş e hûn biçin parlemanê bi kurdî biaxivin ji ber ku hûn nûnerên kurdan in. Yanî li wê der planeke te ji bo veger vegerandina koçberên Efrînê heye? Tu kanê pirsê dubare bikî? Min got planeke te mesela hejmareke mezin ji xelkê Efrînê derketine derve koçber bûne piştî 2018. Programeke te, planeke te heye ku tu wê jî bikî melef, bikî dosya ku ew koçber vegerin, çawa vegerin mesela? Temam, belê hemî pirsgirêk pirsgirêkên koçbera û xelkên me yên Efrînê em ê lê xwedî derkevin. Xet li cem te deng baş naçe û nayê. Lê hêvî dikim hûn Na temam na na zelal e. Aha baş e. Meselen kek Mihemed li wê derê zimanê kurdî berê hebû niha zimanê kurdî yanî nemaye qedexe kirine. Berî niha jî me xebera wê çêkir. Hûn ê tiştekî ji bo wê yekê bikin ku zimanê kurdî di dibistana de li Efrînê were xwendin? Belê, ew yek ji karên me yî sereke ye û ti carî em jê ranawestin û em ê xwedî lê derkevin û mutaleba mafê xwe û zimanê xwe bikin. Tiştekî din jî heye berî ku ez te bikim mîvanê xwe, min mersûmeke Serokkomarê Sûriyê belav kir. 21 ê meha Adarê her kes li bendê bû ku weke cejna Newrozê were. Destnîşankirin û dîsa weke berê Eid el Umm û cejna dayikê ye. Hûn ê ji bo wê yekê karekî bikin li parlemanê ku 21 ê Adarê cejna fermî be, Newroz be? Erê, pêwendiyên xwe em ê li gel hikûmeta Sûriyeyê bikin ku ev cejn hemî bêne çespandin û em ê li gel gelê xwe ev cejna hemiyan pîroz bikin. Tiştekî din kek Mihemed, yanî hûn bawer dikin, tu zanî meselen di hemû demên derbasbûyî de ti roleke cidî, ti dewreke cidî ya parlemana Sûriyê tune bû. Hûn bawer dikin ku wê vê carê parleman parlemaneke cidî be li Sûriyê, parlemanter bikaribin rola xwe bi awayekî cidî bilîzin? Wek te jî xiya kir di merhela çûyî de me'lesef wanî bû. Em bi hêvî ne ku berlemana werê de zû rol û hêzik girîng bê û kanin bê dewrê xwe bilîzê. De hêvî dikim hûn di kar û barê xwe de serkeftî bin. Careke din li ser xêrê be, pîroz be. Sax bê. Gelekî spas tu ji Efrînê mîvanê min bûyî. Parlamenterê nû yê Parlemana Sûriyê Mihemed Sîdo ji bajarê Efrînê. Spas. Sax bî.